سندیکەیە ڕۆژنامەوانên کوردستان سووریا ساڵڤەگەرە یەکەمین یا کۆچە داویە نەقیبê xwe Ciwan Mîranî li bajarê Hewlêrê vejand. Sendîkeya Rojnamavانên Kurdistan Sûriya di wê rêwresmê de ragihand ku ev ê xelatekî salane bi navê xelata Ciwan Mîranî pêşkêşî rojnamavanekê Rojavayê Kurdistanê bike. Di rêwresma salvegera yekemîn ya koçedawiya Ciwan Mîranî de serokê Sendîkeya Rojnamavanên Herêma Kurdistanê Hakim Azad, serokê Yekîtiya Giştî ya Nivîskaran Kaka Memî Botanî, kesayetiyên siyasî rojnamavan malbat û hevalên wî amade bûn. Ciwan Mîranî berî ku bibe rojnamavan însanekî yanî birastî pir geregiya xwe hebû û însanekî li ser xeta berzaniyê gal dimeşe yanî bîmana netewekkar bû û em yanî çûna wî ev salek bi teman mixabin ez hin mirina wî hazir bûm hîro jî ez bi ewa wî hazir dibim û di rojên hane pir muhim da Ciwan Mîranî hîro nevê xwe di nevên şehîdên me ê intîfade qamişt û nev bêdkin yan em bêjin şoreşa me a Kurda 2004 da jê re şerefeke mezin e lê ji me re xemgîniya ke ku hîro Ciwan Mîranî di nev me de tune. Di merasîma salvegera Ciwan Mîranî de xelata salane a rojnamegeriya Kurdî bi navê neqîbê sendîkeyê hat ragihandin ku salane rojnamavanekê Kurd wê xelatê werdigire û îsal lîkolîner û rojnamavan Xalid Cemîl Mihemed ew xelat wergirt. Bi wergirtina xelata Ciwan Mîranî ya rojnamavaniya Kurdî ez hez dikim ku berpirsiyarîtiya min di vî warî de bêhtir dibe her ez söz didim ku weka pêşmerekeyekî di bereya ragihandinê de karekî baştir û profesyoneltir bikim ji bo ku bikaribim xizmeteke baş ji rojnamegerî û medyaya Kurdî re bikim. Li ser xelata Ciwan Mîranî ya ragihandinê neqîbê Sendîkeya Rojnamavanên Kurdistanê ya Herêma Kurdistanê got ev xelat tiştek baş e lê divê bihayê wê yê maddî jî hebe ne tenê xelatek menewî be. Xelatkirineka karekî baş e min pêşdarim kird bûnê xelatek bi navê Ciwan Mîranî karekî baş e ama hem dibête münasebetî baş bo piştîwanîkirdin li medyakarên Rojava wela man kat de min pêşniyarî weşim kird eger bikirê em xelata باشتر هول بدري رقب خري والجنيد شفافية بين مختصين إعلامية كان وقيمة نقديها بيتنها وكو مناسبات نبي لو حيك توزيع بكري أو مناسبة يعمل صالي لم وجد هول بدري إمكانيات ما ديش نبي بوب خلاطة ذكري سبونسري بدري كومبانيا شذا بلاح ميديا كومبانيا ميديا يعني حكومي بۆی بتوانرێ مناسبەتی باش بێ بۆی قسەیش لەسەر مێدیا بکەین لەم ڕۆژەدا. Ciwan Mîranî ji gundê Swêdî bi ser bajarê Dêrikê Rojavayê Kurdistanê ji dayîk bûye. Sala 2013 de bû yekemîn neqîbê Sendîkeya Rojnamavanên Kurdistan Sûriya û di sêzdeyê adara sala 2015 koça dawî kir.